Dê ev havînge û cihên geştyarên wisa ji bo geştyarên navxwe yên derve jî weke ew îmaja pê dikin ema tu bêjî behişt e. Çawa hikûmet kar dike ku bibe çavkaniyekê dahat hem ji bo xelkî hem jî ji bo hikûmetê vê mijarê zêdetir behs dikîn. Gel birêz Îsmaîl Mihemed qaymeqamê qeza navendiya Duhokê bi wekî rastexwe ji Duhokê digel me de. Birêz Îsmaîl gelek spas ku hûn digel me de ne. Eger destpêkê ez behsa pêngavên hikûmetê di kabîneya nehem de bikim. Çi ji bo cihên geştyarî bê kirin ku weke çavkaniyekê dahat rêjeya zêdebûna cihên geştyarî eger em nimûne werbigrîn? Belê, spêde baş, cejna hewa û bînerê Kurdistan 24 pîroz bitin. Gelek spas. Ya xwe ya ku kabîna nehê ya Hikmeta Herêma Kurdistanê taybetî cenabê Serokê Hikmetê pîteka geleka mezin daye kertê geştyarî. Rasta jî çend ku kertekê gelekê giring e taybetî li parêzgeha Duhokê ji bijîn gel wî li gel kertê kiştokalî de. Hewe dît jî berî çend roja berê binyatî du projet mezin hatine danan ew jî êk ji wan e parkê Aloka bû yê dî jî parkê devera pîşesazî bû ew sînaa kevin bû hatine danan. Ev jî êk ji wan pêngava ye ku di pitir geştyar qesta deverê ken. Her rosa berî ez bijim kêm kêmtir çima wê heyvekê jî de berê binyatî hate danan bo şeralê Pîromera jî ew jî dê te cihekê geştyarî nûke plan têne danan û ku Kurnîşê wekî bijim bendava Dihokê bête çêkirin ew jî yek ji projeyê di gelekê mezin e nûke pêngavê dest pê kirîn bo kuşandina wê erdî û planê tu wekî bijim dîzaynî wî hatiye danan ez ê li barê me wê ayîndeka nêzîkî de ew jî dê te bi cih înan. Û ev hemî ew e jî palpiştiyeke bo xelkê parêzgeha Duhokê ku pitir wekî dibêjin dahatî bo wî xelkî zêde ken û pitir derfeta bidene kertê taybet û kar biken. Her wisa layekê dî ve jî gelek asankariyê hatine danan bo werberhênana ku projeyên geştyarî çêken li parêzgeha Duhokê taybetî û li qeza Duhokê jî ji wan e jî wekî me amaje pê nikevê pê keyn wekî devera Çiyayê Zawa ku çendîn proje li wê re hatine çêkirin û plan hene li qonaxê dibê jî de proje bêne danan. Ji projeyê dî jî ji layê şînwarî ve jî em şên amaje pê bikeyn ku nûke yê projeyekî tê çêkirin bo ji kefta Çarskîn ew jî ço xweşkirina rêkê ye ew jî dê bite pêngavek bo pitir ku geştyar qesta parêzgeha Duhokê bikin. Wek ku dî jî çendî çalakî têne kirin li parêzgeha Duhokê yek ji wan e jî ku piştevaniya taybet a Hikmeta Herêma Kurdistanê û Serokê Hikmetê Bo vî sevala sînemaya Duhokê ew jî yek ji wan e ku pitir geştyar qesta parêzgeha Duhokê bikin. Em em di nava Duhokê bi xwe de birawestîn. Te nimûneyeke gelek ya dilxweşker behs kir renge xelkê Duhokê jî çav li planên hosa be ew jî kornîşê Sikrê Duhokê. Çi planek hatiye danan, kengî dê dest bi kar ête kirin ji bo wî kornîşî, çi cihekî dest pê dike heta çi cihekî plan eger zêdetir bê behskirin çunkî Xelkê Duhokê vê dawiyê gazinde dikirin yanî ji dervey Duhokê proje hene lê di nava Duhokê de kêm projên geştyariyên wisa hene. Belê wek wekî me amaje pê kirîn ke dîzayna hatiye danan bo wî Kurnî Şîşlayê Rêveberiya Giştiya Rêkopera û dîzayna bi domahîk hatî û nike layê Rêveberiya Giştî ya Çandinê jî qonaxa kujandina erdî di dest pê ket. Di qonaxa ewlî ya wî Kurnîşî dest pê ket li wekî dibêjin devela Baceror û Girê Qesroka û Germava li wê destî di dest pê ket wekî dibêjin û plan ya amade ye demê ez li wê barî me wekî kuşandina erdî bi dumahîk bêtin dê keftet qonaxa wekî dibêjin ragihandinê de paşnekê qonaxa cêbecêkirinê de. Behsa rêkên hatinûçûnê eger em bihez bikîn sinorê parêzgeha Duhokê çunkî gelek navçeyên geştyarî hene xelk gazinda dikin rêka ji bo wan cihan Xweş nîne. Heta çi rade kar ser vê yekê hatiye kirin. Lespêkê rêkit baş bin. Dûv re jî ew cihên geştyarî bi awayekî bêne çêkirin hem sirûşt têk neçe hem jî cihê mana xelkî jî yê berfireh be yê xweş be. Planên wisa çi di rêkê de hene? Belê. Belê gelek plan hene. Hewe dît berî mawekê kêm jî ew jî cenabê Serokê Hikmetê ew berê binyatî dana bo cozxeydkirina rêka ba edlê ta Duhokê. Ev jî êş wan pêngava ku di pitir harîkariya hatina geştyara ket. Her wisa nûke plan heye bo çêkirina tunêla Zawîte. Ew tunêl jî heke bête çêkirin ez wê barê me dê gelek rêk asankarî keftê. Çendîn rêkê dijî di plan de heye û ez dibêjim jî ya xoya ye ku Kabînaneya Hikmeta Herêma Kurdistanê pîteka geleka giring da bi rêk û bana jî da û taybetî nû ke mesela em şên bijîn li Duhokê wekî bijin ew cada wekî dibêjin keberî ku tê xeserî heta nû ke berî nû ke yek trafîk nema li wêrê em şên bijî ji Duhokê heta tu biçe Zaxo an heta tu bigehî ewê diyê hîç trafîk nemaye ev jî hemî asankarî nebû geştyara plan jî hene jî nû ke mesela li xitabê parêzgeha Duhokê ve. Ku li siyaretîka ta devera Şêlazê Durarikê bi te du sayid ew jî planê hatîne danan ew jî li ber xwe dine bica dil dildîv şiyana dildîv şiyana û bace dê parêzgeha Duhokê ez bêjim ew plan jî ka li ber çav hatiye wergirtin ku li qonaxê di bide bête cêbecêkirin. Bi giştî piştî ev proje hatîne çêkirin û hêşta jî proje di baştir têkê de ne. Çawa rêjeya geştyaran zêde bûye û di rojanên cejnê de amar ber destê we hene çend geştyaran serdana Duhokê û navçeyên geştyariyên parêzgeha Duhokê kirîne? Rêjeka geleka zor ya geştyara qesta parêzgeha Duhokê kiriye û taybetî qeza Duhokê jî kiriye. El rêja dumahî kilnik me nîne çunku îşta wekî bihên vana cejnê ya may bes li dîf ew pêzanînê rêveberê giştiyê geşt û gozerî dayne min. Nuke me 122 cihê di vehewandinê ji motêl û otêla û cihê diyê teyn her 122 cih li Duhokê diqapatin û cih nîne jî û li gelek ciha jî wekî amaje kel raporta te kirin li derveyî Duhokê jî çendîn cihê hatine bi kar înan bo vehewandina van geştyara de. Gelek cara behsa bi taybetî jî nebûna bazarê dikîn. Hatina geştyara renge bazar hêşta baştir be lê dîsa jî nava bazarê de yanî xelk gazinda dikin bazar bi wî şêweyî nîne ku weke geştyar tên. Ev e bêplanî ye yan jî bazirgan heta radeyekê baş nekarîne bi taybetî ji bo rakêşana geştyaran bazarê xwe baştir lê bikin yan jî welê bikin zêdetir geştyar dema ku tên ne bi tenê ji bo dîtina dîmenên ciwan be belku vejandina abor û aliyê bazirganî jî be. Ez îro barê me yanî hikmeta Herêma Kurdistanê û kargeriya parêzgeha Duhokê hemî gava hewl didetin ku bi taybetî rojê cejnê de bin an rojê di bihên vedanê de bin demê geştyar qesta parêzgehê bikin ku ev cih hemî divekirî bin çunku rastî ev e dê bi te dergehek bo wan xudanê wekî bijin ciha û bazirgana ku kar bikin. Li van rojê cejnê jî de plan hat bo dana ji layê rêveberiya çavdêriya bazirganî ku wekî dibêjin firnê dinanî yê samona divekirî bin her rosa çendîn xwaringeh û cihê dît hatine vekirin çendîn cihê dî jî hatine vekirin. Bes hinde cara kertorekî heyî taybetî hinde roja taybetî roja yekî û duya cejnê hinde cih nayêne vekirin. Ev e jî ez dibêjim wekî dibêjin tesîrê diketin. Ya baştir ew e çunku vî çunku madem geştyar qesta her cihekî bike ca çi li navenda bajêrî de bit an derveyî bajêrî baş e hemî cih bêne vekirin çunku rastî derfet e bo karî. Wek em qaymeqamiyê me pisyara gelek ciha kirin got yanî şolê me gelekî zêde bûye li taybetî rojê cejnê de çunku rastî jî derfeteke bo hemî ew ê xudankar ku ev rojê cejnê bêne îstîxlal ew dî bikirin da mifa jî bite wergirin hem mifa bo wan ne jî ke hem mifa bo wan geştyara ev qesta parêzgeha Duhokê her asankariyeka tê te danan bo geştyara dê pitir geştyar qesta parêzgehê kin û sinorê qeza Duhokê jî kin. Ne bi tenê ji bo geştyaran belku heta bo xelkê navxwe jî gelek cara vedîtina cihekê geştûguzarî yan jî geştyarî renge ya bi sanehî nebe ka biryarê bidî kî ve biçî. Ji bo vê mebestê teknolojî heta çi rade hatiye bikaranîn, application hene bêne dirustkirin, cihên geştyariyên parêzgeha Duhokên Kurdistanê jî bi giştî bêne nîşandan weke rêberekê geştyarî ji bo xelkî. Êdî serdem pêş keftiye, teknolojiya bi zimanên din ji bilî yê Kurdî. Planeke wisa di rêkê de heye, hemî cihên geştyarî tê de hebin, çi navçeyekê dikeve, vegirtina bi taybetî yan jî li xwegirtina xizmetguzariyên geştyarî tê de hebin, pêzanînên ser wî cihî. Belê, berî mawekê kêm, Rêveberiya Geşt û Gozarî li parêzgeha Duhokê rêberek derê xwend bû cihê geştyarî li seranserî parêzgeha Duhokê û her wisa Zaxo jî digel wan e dabû. Ew jî ku diyar kir ka ew cihê geştyarî çi yê şînwarî bin, çi yê wekî dibêjin havîngeh bin an her cihek bin yê tê de diyar kirî ku da geştyar cihê bike. Ya dî jî ew wekî me te amaje bikirî li babetê onlaynê de û li teknolojiyayê de Li hemî ezêl û barê me xudanê cihê geştyarî, xudanê restoranta, xudanê wekî dibêjin otêl û motêla ew cihê wekî dibêjin diyar kirîn her wisa rêveberiya giştiya geşt û gozarî jî ewan planayê tên ku van kara bi cih bînit û ciha nîşa geştyara bidet û asankarî bo bêne kirin. Her wisa tîmê tîmê rêveberiya giştî jî û tîmê dî jî harîkar bin di van şola van ciha de. Ku ciha nîşa bide niha asankariyê bikin çi li astê sinorê qezayê çi li astê wekî bijî derveyê qezayê jî de. Bihayê cihên geştyarî heta xwarin û vexwarina jî yanî gelek cara gazinde tête kirin. Gelek ji wê girantir e eva di bazarê de heye. Em nabêjin weke ya bazarê be, çimkî cihekê geştyarî ye, mafê xwe danê cihê geştyarî hey, nirxê wê hindek zêdetir be, lê ji bo vê mebestê kontrolkirina nirx yan jî buhayê cihên geştyarî, heta rawestandina trombêla û heta xwarin û vexwarina û maneveya geştyaran wan ciha, lijneyên me çawa kar dikin ji bo kontrolkirina buhayê cihên geştyarî. Êdî weke li Hewlêr û Silêmaniyê tê gotin ne şîş bi sustê ne kebab. Yanî hem xudanê cihê geştyarî jî qazanc bike, hem evê geştê jî dike barê wî giran nebe. Belê. Me çendî lijnê taybetmendên heye li Sunêrê Qaymeqamiya Qeza Duhokê, yek ji wan e lijna dîvçona bazarî ye, yek ji wan e lijna kî dibêjin dîvçona cihê geşt û gozarî ye. Ew lijne berdewam karê xwe dikin, taybetî jî li van roja de yanî berdewam sera vana van ciha dikin. Li du bo du merema. Êk babetê wekî te amaje pê kirî bihayê bihayê wan ciha an bihayê kelûpela, du jî babetê qualitiyê û layenê saxlemiyê ve jî. Û her cihê pêgiriyê neket van rêdmaya tê te sizadan û pê rabûnek yasayê tê nekirin li gel de bi dîv yasayê de. Û em dubare jî em daxwazê şemî van ciha dikin taybetî li van dema wextî demê geştyar wê nekirin wekî te amaje pê kirî ku harîkar bi gel de çunku rastî hindî hindî jimara ji geştyara zêdetir bitin dê jimara kî dibêjin dê mifaya wan jî zêdetir bitin. Û em daxwaz dikin pêgiriyê bikin bi wan rênmayê derkevin çiş tî lijnêt me yê taybetmend yê qezayê de an yê rêveberiya giştî ya geşt û guzarê an rêveberiya giştî ya saxlemiya Duhokê an rêveberiyê peywendîdar de da çoko da ev wekî dibêjin ev cejne bi şêwekî rêk û pêk û her wisa geştyar jî dubare qesta cihê geştyarî bikin û cihê parêzgeha Duhokê bikin. Gelek spas û cejna we pîroz be. Birêz Îsmaîl Mihemed Qayimqamê Qeza Navendiya Dihokê li Ofîsa Ma Kurdistan 24 li Dihokê payekî rasta xwe diyan me dabûn. Gelek spas bo we.